rewşa ewlehiyê û xizmetwariyê li girê spî roj bi roj pêş dikeve. Ji destpêka rêzgarkirina bajarê girê spî û gundewarê wê, saziya parastinê ango asayîş hate damezrandin û ew bi karê xwe parastinê li nav bajêr radibin. Lê bajarê girê spî ji derva da tê parastin ji aliyê hêzên Yepekê û Birkanê Furata. Parastinê asayîşê li vê de em dimnê bajarê girê spî dine em dimnê bajêr diparêzin û derdora bajêr hevalê me derdora bajêr jî hevalê me Yepekê û YPJ û hêzên arîkar Artêşa Azatoka Birkanê Furat û Siwar Raqa ew jî arîkarin li vê de gelek êrîş ser me çibûn bes hevalê me ketine hereketê de û seytara serkirin. Bi damezrandina rêveberiya Xweser li girê spî gelek komîte hatin avakirin û di serî de komîteyên xizmetwarî ango şaredarî û ew bi karê xwe radibin lê ta anan ne li gor hejmara welatiyan ku vedgerin girê spî. ناول يعني تقريبا 4-5 ماه هبنا كهرباء تنه وشغلي ما كي ماني باكي امبيرات شغل امبيرات كيفاتي باجر نور نكيد يعني معدل سدي 50 شيء سدي 50 باجر كهرباء ده او ورنده او جبال خوشتر بيان شغلي دماغهم بي او بره نبنا بري وواقعي بلدي باكبون هي بس دي او بس دي كاسكوي ما كاسكوي بربي جمال كوي يكون بسنانه Ciyana şîniyên girê spî gundewarê wê di asteke zehmet ra derbas dibe ji ber kêmbûna derfetên kar û bihabûna pêdeviyên ciyanê. Lewra ku daxwaza welatiyan ew e vekirina dergehê di navbera girê spî û Bakurê Kurdistanê de ta ku derfetên kar li wê deverê çêbin û rewşa wan a aborî pêşkevin. Em dixwazin va deriya vebe ji bo mewad gızaî herin werin ji bo mewad ticarî herin werin ji bo millet herê were çuku millet na pir zehmetê dikişînî em bawer dikin û va qapiya vebe pê îşî millet dî bimeşê pê ticaret çêbê û pêçikê hereketê bajêr bimeşê û millet jî herê were çêtirî xwelsînoran diqelibînî û çêtirî xwel qurşînan û topan diqelibînî. Hejmara vegerîna welatiyên girê spî û Ên el Îsî û Ên el Arûsê gihîştê zêdetirî 200,000 li hîn beşeke mezin ji welatiyên wê deverê li Bakurê Kurdistanê ciyan dikin. Ciyan li girê spî berdewam e û vegerîna welatiyan li vê deverê roj bi roj zêde dibe. Lê dimîne pirsgirêka serekî di nav civakê de vekirina derê girê spî bi Bakurê Kurdistanê re. Baram Skon Artî, girê spî.